Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser pêxemberê me al û eshab û etbaê wî tevan be. Temaşevanên hêja îro di bernama eşîrên me de em li parêzgeha Mêrdîn navçeya Dêrika Mazî ne. Li Dêrika Mazî înşaallah kêlîkek di em ê herin gundê Şêx Amedê bi eşîra Seroxanya re em ê hevpeyvînê bikin. Nuha em li ser riya gund in, wekî hûn jî dibînin lewha gund xuya yî. Gund Elî Beg ê bi rastî. Elî Beg Şêx Amedê jê ava bûyî lê belê Şêx Amedê jê mestir bûyî. Çend mal mane Elî Beg, niha muxtariya wê jî heyî. Ev herêm nexasim Seroxanya tê dirûdinin, herêma Seroxanya yî. Bi Dêrika Çayê Mazî vigirê dayî di nabêna nêzî Dêrikê jî qebîla Seroxanya. Qebîla Seroxanya li herêmê bela bûne. Niha em jî li ser riya gund in li gor rîwayeta di serdema Osmanî de di binya Şêx Amedê gundekî bi navê Qeynterkê hebû. Ew gund berê qeza bû. Niha jî Kolanê go li gund tê kirin ew dukan û kevneşopiyê go qeza tê derdiket. Însanê herêmê de ew qeynterka go qeza bû ticareta xwe, dan û stendina xwe li qeynterkê dikirin. Lê belê mixabin xera bûye qeynterkê. Em niha li ser riya Şêx Amedê ne. Kêlîkek di em ê herim qebîla Seroxanya re di derheqê eşîra wan de em ê hevpeyvînê bikin. Ev jî lewha gundî yê gundê ku li ser riya Şêx Amedê ê Seroxanya, Bizdoxan, Mîxat, Xirar, Elî Begê Şêx Amedê yî û gelek gundê wan hene. Înşallah bi serokê wan li çaxa em hevpeyvînê bikin wê van gunda yek bi yek ji me rêz bike û di derheqê wan de wê me agahdar bike. Belê nuha hûn hez dikin em herin Şêx Amedê. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîselam Û li ser al û eshab û etbaê wî tevan be heta roja qiyametê. Temaşevanên ezîz di bernamak nû ya eşîrên me em îro dîsa li pêşberî we ne. Wekî adet û hercarê beriya ku em derbasî naveroka bernama xwe bibin, em ê bi şerekê, bi helbestekê vebûyîna bernama xwe bikin, paşê înşaallah ez ê mêvanê bernamê bi we bidime danasîn. Îro me xwest ji helbestê Seydayê Melayê Cezerî bi navê Şebî Kurdistan im ez helbestekê pêşkêşî we bikim. Şebî Kurdistan im. Şebî Kurdistan im, pir ji dîna te xerîb im, xan im. Ji te serta bi qedem heyran im. Her bi can teşnelebî lehlan im. Dil di benda girîha zilfan im, Yûsifî cirhekeşî hicran im, Niqteyî daîreyî rindan im, Lew şebî daîreyî sergerdan im, Badenûşî qedehî hîrman im, Ba'del atêş ji ceger biryan im, Lew perîşan im û pir êşan im, Aşiqî nazik û mehbûban im, Tu mebîn bêser û bêseman im, Gulî baxî Îremî bihtan im, Şebçiraxî şebî Kurdistan im, Çi tebîet beşer û çi însan im, Lîlehil hemd çi elîşan im, Di riya yar li rêza san im, Lew. Di îklimî sîxen xaqan im. Sibehî îd e û ez pê zanim. Go bi kêra te seher qurban im. Xweş birîndarekî bêderman im. Carekî şefeq ruhîm can im. Ji Xwedê re veke benda berriyê, dînbirê hurmîsalê zerriyê, nazikê nîşkerê sirperiyê. Belê ji bo vê helbesta Seydayê Mele Cezerî ku bi zimanekî herikbar nivîsandiye, em jî dibêjin gora wî bihişt be û 100 pîroz û 100 carî Xweda rehma xwe lê bike. Temaşevanên hêja Mela Ehmedê Cizîrî di salan 1700 û sala 1570 de li Cizîra Bota hatiye dinê. Navê wî Ehmed e, ji eşîra Bextiyan e. Bavê wî Şêx Muhemed alim e, muderris e, seyda yanî seydayê Mela Ehmed perwerdehiya xwe yî ewil li cem bavê xwe, paşê jî li Colemergê û li Diyarbekirê kiriye. Piştî îcaza xwe stendiye, li medresa Heskîfê dersa feqiyan gotiye, piştre çûyî Cizîrê li medresa xwe ya navdar ku jê re dibêjin Medresa Sor dest bi tedrîsatê kiriye, seyda li Cizîrê bi Mîr Îmadeddîn re têkilî kiriye, Mela û Mîr bi hev re gelek guftûgo kiriye, Mela Ehmed alim e, zana ye, edîb e, şair e, pirtûkê ku nivîsandine heta roja me û heta qiyametê jî ummeta Îslamê wê jê îstîfade bike. Temaşevanên ezîz îro di bernama eşîrên me de em li parêzgeha Mêrdîn navçeya Dêrika Mazî em li gundê Seroxanya ne, em li gundê Şêx Amedê ne. Gundê Şêx Amedê Seroxanya tê de ne. Îro deriyê xwe yê gundê xwe yê dilê xwe ji me re vekirin. Nuha em mêvanê apê xwe Hecî Cemîl Arca bekin. Xwedê jê razî be me neşkenand ew û merivê xwe ji bo bernameyê deriyê xwe ji me re vekirin. Ez zêde dirêj nakim. Ez ê bizîvirim ser apê xwe Hecî Cemîl Arcabek serokê rîspiyê Seroxanya ye. Apo hûn bi xêr hatine bernama me. Serçava hûn bi xêr hatine. Emir bike. Xwedê ji we razî be hûn baş in selamet in înşallah. Elhamdülillah şükür. Xwedê ji we razî be we me neşkenand we deriyê xwe ji me re vekir. Her zaman deriyê me ji mêvan re vekir înşallah. Hûn mêvanperwer in ji xwe Xwedê ji we razî be. Em dixwazin ewil we nas bikin, temaşevanê me we nas bikin, navê we, bernamê Ana we. navê min Cemîl e, ez lavê Hisênê Helac im. Belê. Bilere, nika bavê filan keso ve sê çar qebîlê Sarxwanê hene li vir. Ez ji me dibê mara Helêj. Belê. Ji hinka dibê Hanikî, ji hinka dibê Delikî, ji hinka dibê mara Deyo. Zêde ez zêde nakim. İnşallah ez ê werim wana, ez ewil dixwazim Yanî ji xwe navê xwe û yê bavê xwe û kalê xwe û got gundê we Şêx Amedê. Yanî nû ava bûyî kevnê kengî. Me ne nayê bîra me ava bûyî. Emrê me 85 sal nayê bîra me ava bûyî. Belê. Yanî jerga we dîtî bavê we û bavpîrê we Arê arê çer ji nav kîka rabûn hatine vir. Belê înşallah em ê werin kîkan jî navê wê bi Tirkî Navê bi Tirkî Qurûdereyî. Qurûdere, Kurdî Şêx Amedê. Kurmancî Şêx Amed. Bi bi Dêrika Çayê Mazî bi girêdayî. Ez Dêrika Çayê Mazî wir ta me wê 22 kîlometre yî. 22 kîlometre yî. Çend xane ne gund? Ê wela dora 60 xane heyî. Belê. Hûn tev meriv in? Em giş merivê. Melê me xerîbê û gavanê me wekî em giş merê hebin. Belê. Nüfusa gund apo çiqas e? Yani yani wala toprağa wî hindik e. Belê. Di gund hew seroxanî hene? Ha bi seroxan giş seroxanî tê de mele xerîbê û gavanê me xerîbê wekî giş seroxanî. Belê. Debra we bi çi dibe debra gund? Ê wela her kes bi erdê wî ji xwe re erdê xwe dajo, her kes tiştek erd destî wî de ji xwe re dajo pê debra xwe. Yanî cotkarî. Terşdarî nemayî ji xwe. Heywan yanî nemayî. Na na heywan nemayî. Belê. Gund yanî goş dayî nedayî ji gund kes bar kirî çûnû bi qeza ya jî gundî Hineka bar kirine çûne Edenê hinek tenî çûne kunek çûne Qiziltepe. Ema ana di birê me malê wan zarê wan Qiziltepe ne. Belê. Xwe çûne pê de bira xwe dikin. Belê. Yani hinek ji bo ticarî Erê erê hinek çûne hinek merivê me ana li Edenê ne. Hinek li Wêranşahê eşîr bela bûyî. Belê. Îja Apo Hecî em werin ser eşîra we Seroxanî. Eşîra we Seroxanî yanî ji kî derhatine vê bêlgê vê herêmê? Binêre vê bêlgê em ji ji nav kîka erdê kîkan rabûn hatine vê bêlgê. Ji erdê kîkan ji ewênê şêxê reş bine meşxo ji duî hanika û diê me hîn hanika hîn merê me tê de ew ranebûne. Diê me jî rabûne. Merê me ewilê em di erdê kîka de kesek berî me tê tune va kîka sekinîne. Belê. Divê kîka xwe şêra şêrê ji me yê. Belê. Ne ji kîka kes. Yanî ew şêrê navê pîrekê bû. Erê keçik bû. Keçik bû siltanet hat. Konê kalkê me binya ewêlê vegirtî bû. Got konê te bi tenê bi ez ê te talan. Kalê me vegeriya hat qîza wî bir. Û kîka bû gazî li pira reş xwe gihandî ber Diyarbekir. Ê Elîxanî berra dayê kuşt. Wê jî destê xwe di xwîna mêrik da kir mîtanî binikil piştê xist. Got kê qîza min fik kiribe ez ê bidimê. Got kê wî got wî got got babo nîşana min yekî kinik î esmer ser çavxurî bû. Got babo av ya fik kir min got çawa tu zani? Got mîtanî mîtanî lê neçû. Got la min şêrê da te got na. Got min gotî şêrê ka destê xwe birê xwe. Got bûyî xwa min. Ez naxwazim. Xwedî bext bû wela. Navê wî jî Osman bû. Belê. Navê wî ji êk Fikir Osman bû Elîxanî bû. Ji mala Ebdilezîzê Bişêr, Heremreş Belê. ji wan bû. Wiya şêrê Fikir, bavê wî got min da te got na apo. Got min gotî şêrê ka destê xwe bide birê xwe ji tolê min derxistî bûyî xwa min. Got a nîşana wî ji bavo got hîn lê min destê xwe ji xwîna wî min mîtanî bilikim kirasa axî wî xist. Belê. Pêşiyê we ji ku hatine Seroxanî? Pêşiyê me bine Sarxanî. Yanî êk hatine pir hatin hinek ji Sarxan Qezasî Manîsa hatine. Hinek ji wir hatine. Hinek ji Îranê hatine. Ewanî hema. Belê. Hûn hatin li vê herêma Kîkan bi cî bûn. Herêma Kîka berî me kes neketiye herêma Kîka. Em û Elîxanî. Belê. Binêrxwanî gundê Sarxwanî îro li erdê kîka heyî ê kîka tund in. Belê. Apo Hecî li gor bav û bavpîrê me û ehlê beriyê kîkî jî dibêjin. Digot ehlê beriyê yanî kîkî jî dibêjin mêrkê kîkî. Dibê berê mezinantiya kîkan. Erê kalkê me kirî. Malbata we bû yanî kalê we. Erê erê kalkê me kirî. Çima we dev jê berda hûn hatin? Siltanet hat Diyarbekir. Kîka bi hewiya govaya pir zulmê li me dike. Yanî kalê we. Erê yanî kalkê me gotî ba pir zulmê rabû. Kîka çûn axalerê wê gişa ji lawê Ristam re mohr kir. Ristam got law heft sal ev cîranê vî mêrkî min law çi Ristam car vegeriya Bexdê ber mekanê Şêx Ebdulqadir û lawî ma axa kalkê me jî nav Kîka Xeydî û hat wî welatî. Belê. Pişt re hûn li vir îca moqîm bûn. Avaya çêbû û îca dawiyê orayak çêbû ferman Sarxwanî rabû giş bin xetê ket. Temam bin xetê ketin efû hat ê hindik hat sê pe'rê Sarxwanî rû li bin xetê. Gundê we li bin xetê jî hene anî. Pir pir gundê Sarxwanî li bin xetê. Hemaya Hecî Husênê biro 19 gundî wî bû. Li kîjan herêmê ne yanî nêzî? Herêma Dirbêsiyê de. Dirbêsiyê de ne. Hûn têkiliyê we bi hev re hene çûn û hatin. Em tim bine berî vê çîkê ew bimiran em diçû em bimiran ew dihatin em ji hev neqetiyane. Belê. Ev der em merê hev in. Em heqê me xwîna xwe ber hev dirijandîye. Belê. Di ber kîka jî de me xwîna xwe rijandîye. Bine dînê dewlê şiwa bi xetê di ber kîka de hatî kuştin. Balê birî wî bû di ber kîka de hatî kuştin. Dewrêşê Milhim di ber kîkar hatî kuştin, vana ji mala me ne, her sê ji mala me ne. Evana di ber kîkar hatine kuştin a. Belê. Û di wexta fermana Şêx Seîdê kalkê min jî li hepsa Diyarbekir çûye. Yanî wî jî piştgiriya Şêx Seîd kiriye. Erê erê wê merselê de kalkê min hat kuştin. Belê. Ana meytê wî Diyarbekir. Belê. Tirba wî ne diyar e. Yanî tirba wî ciyê wê ne muayen e. Melê melê melûr bû wan veşartibû di wî mezelê berê de. Belê. Ê îca mezel pir bû îca kê du cara rê me da me hew rê bir ser. Belê. Li beriyê Apo Hecî mesela beriya Qiziltepe de dî ciyê kîkan de hîn ma ni kesî we li wir. Bi hew harika mayî û keskî din li beriya kîkan di çarxwanî nema. Hanika Seroxanî ne? Çarxwan. Giş bine gelek çarxwanî bi hanika sekinî ne. Ewila çarxwanî hatin bi hanika sekinî xwe berra beriya ew berî xela bû kesê tune bû. Kesenka çi ça ereba têketayê. Ewan eşîrê kîkan hinek ji Cizîrê hatine ê din tev ji jor de hatine. Temam jor de hatine. Yanî ew çax begarî wan êrîş wan dikirin. He? Eşîrê ereba begarî wan bûn. Eşîrê ereba şemerî xwîkîtî ji vî miletî disten. Giskîkî rabû neda wan. Brahîm Paşa kirinek neda Brahîm Paşa. Kir nekir ku werin xwîkîtiyê nadin. Rabû xeraca kîkan qetandin, xeraca kîkan çiqas mêr hev kuştin. Yanî ew tarîx jî ji xwe min ê ji we bipirsiya. Yanî te dî bav û bavpîrê me ê îxtiyar dibêjin. Di bölga me de te dî kîkan û xelaca hin dibe berê yek bûn. Belê, yek bû, giş kîkî bû. Îca tarîxa wê niha hûn zanin hema hûn hez dikin. Tarîx hebû, tarîx hebû me wan da kir. Bine Erbanî li ser xelecî hat hesêbkirin. Xursî û Tat li ser tîka hat hesabkirin. Îcar li wê çaxê de wî wexta Sultanet hat Diyarbekir kalkê me nav tîka rabû mala Ristam rabû bû navê tîka. Xwikîtî da Şemera îca mala paşê jî. Wexta ku mala paşê ji Şemera hat Brahîm Paşa ca ji kalkê me got gerek hûn jî lêxin. Hûn jî lêxin tîkan û û vana dodika û şerqiya berê berê lêxist. Got tey raba kê got ji dixanê wek şeva bavê min got de çi raba wer diçû û got berz heya ceq ceq. Got heya ceq ceq avaya Hecî Brahîmê Hecî Aqûb got min ber ceq ceq kêleka Brahîm Paşa sekinî. Got Husênê Qinco hat da nav avê. Got Brahîm Paşa got igef erce. Got bisekinin bi vegerîn meyna xwe. Got Husênê Qinco meyna xwe vegere. Got em ji ber ceq ceq û pê vegeriyan. Got yextiyarê wan li me diqelibîn û yextiyar. Got got bela elêk hadî bî ma bî. Got got hayî hadî heyî tune. Got wexta me digot heyî. Got got hela helal şidîd. Got me got te hadî çûyî? Got digiriyan. Hadî Axûşa mezê Şemerî bû. Eveya Hecî Brahîmê Hecî Aqûb got eyn ez kêleka bine tîka û dorika û şerqiya şikenand. Heya mila Brahîm Paşa sê koçer li ber bar kir. Çûn çixirxirê çixirxir way li ber Qereçdax de hukmê sara lê nayê ha. Ferş e. Hukmê sara lê nayê. Wê çaxê de û ca em di wî erdî dimanin. Îro gundê Serxanê Sîçana yê, Simaqî yê, Bizdoxan e, Şêx Amed e, Elî Beg e, Mûzgewr e, her du Qizil Hemed bû û Dereyî e Bîr Ebas e. Wekî gundê Serxanê Serxetê ev e. Belê. Çend gund in ev ê got jimart neh deh gund in. Şîşana yek Simaqî du daw jî ew nîvanî vî xelkê Bizdoxan sisê, Şêx Amed çar, Elî Beg pênc, Mûzgew şeş, her du Qizil Hemed heşt, Bîr Ebas neh gundî bûn. Belê. Apo Hecî ev mesela Kîkan û Xelaca belkî temaşevanê me jî meraq dike. Hidûdê wan ku yê ê Kîkan û ê Xelaca piştî jev qetiyan Hudûdê wan ku yê? Hudûdê me ana ê me û ê Sîçana wan û Misûriyê Metîn. Na na ê Kîkan û Xeleca. Ê Kîkan û Xeleca. Heya bi biner ê Xeleca Zirgan û ê wan û Kîka Zirgan bû. Ê Mela Brahîm Paşa wexta Xelecî ji Kîkî bû. Heya Bedrasê bû. Ji Bedrasê vir di Milî bû. Ji Bedrasê wê ji Kîkî bû. Wê çaxê Erban jî kîkî bû xelecî çar eşîrê xeleca bile Emereka, Temereka, Dirbasiya û Heseneka. Her çar bûn. Ew jî kîkî bûn. Pişt re ji hev qetiyan. Erê îca wexta Mela Brahîm Paşa hev qetandin. Mela Brahîm Paşa hev qetandin. Îca lê vana bûn xelecî û em vana man kîkî. Û xelecî kîkî pir hev kuştin. Wê çaxê Simeyla pir hat kuştin. Belê. Behsa kîkan dikin dibê di bin eşîra kîkan de 12 qebîle hene. Yarî. Hene. Yanî ew navê wan. Xwedê ana em gişa nabêjin. Em gişa nabêjin. Em gişa biner em dû ji nav wan de em wan car kir holê rûnin. Rast rast na na yanî min got veya sehîh e dibê 12. Bine xursî ser kîkî bû. Ta di ser kîkî bûn. Ma ana xwe nahesibînin xursî û ta. Ana xwe nahesibînin kîkî li bere ser kîkî bûn. Belê. Li ser kîkî bû. Erban li ser xerecî bû. Erban ser xerecî bû. Belê. Ji Apo Hecî ê Seroxanya di bin eşîra Seroxanya de çend bavik hene? Bine gelek babin, bine mişter got çar bab, ay bine hinek hinek mala Helêç. Ê dinê gelek babin divê hanî. Ê ê mala Helêç ji xwe pêşkêşiyê Seroxanya ne. Erê merê merê xwe bine. Anha îro va ez xulamê hazir am. Estağfurullah çavê me. Îro eşîrekê merê min min ranebin. Merê min ber min nekin ma dê çer bikin. Rast e. Çi kirî serxwanî kirî, ne me tenê kirî. Rast e, bi hev re kirine. Bine serxwanî mer talan bûne, bi xetê ketine. Apo Hecî di nav eşîra we de Seroxanya. Siyasetmedar nî li pêş ê siyasetê di navê partiya hewce nake. Ê li pêş şêx, alim, seyda, Ê Xwedê mela kî me hebû, jê digot Mela Ezîz merivê me bû. Ew çû rehmetê. Birazî wî mele bû, ew jî çû rehmetê. Yanî alim di nav me de nema, mehfelîtî yek mayî Mele Şêx Mûs. Wekî din alim di nav me de nemayî. Mesela em dibêjin Hanikî, Helîm rî spî ye, mesela vê mûzgewrê me digot mala Mexsûm, me digot mala Ferûh. Me wanî Emerê hebû, Emer Derlikî me digot mala Ehmedê mala Dirûşê Dawo. Ew wanî em giş merê hebûn, giş sarxwanî ne û em giş pev diketin olaya. Belê. Neke me xwe tev bêrî kiriye. Belê. Oda we jî li gund hebû, oda. Erê oda me hebû. Hîn faal e. Hîn faal e oda yanî hîn civat û. Na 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 nemay oda moda na xerab bû ne. Xerab bû ana nuha. Çima qey kes nema tê? Ê Seyda çergî ev nexweşî çêbûyî mêvandarî hilatî. Hilatî rast. Biner buxta li nav kîka Li ku tazî çêba em lê bû. Ê me çêba kîka giş lê bû. Dihatin rast. Tamam. Ê ana çend tazî çêbûne em nikarin malê xwe derkevin. Belê. Em nikarin malê xwe derkevin ha. Rast e. Yanî ji bo vê nexweşiyê milet xwe diparêze her kes. E bine lawê lawê Hecî Fexrî, Hecî Hemed. Ne Hecî Welat. Me hinek merivî wî keçika ji Metînî xwest. Telefonî min kir got gere ile tu bê. Ê xwedê ez çûm yanî destê min dilê min de. E rast e. Ji bo parastinê belê. Apo Hecî cîranê we kî ne? Eşîrê cîranê we? Cîranê me eşîrê me li bêhla me sorikî ne. Li bêhla me sorikî ne. Li binya me mala Hesînan in. Û li bêhlê Şêxan e, Şêxa Hebkî çem wê de ne. Belê. Mantîqa wê ra şehre. Têkiliyê we wan xweş in. Munasebetê we. Çiçika me tune ye. Ana erdê ana erdê sorkî nav mer heye bar Elî Begê heye tên erdê xwe dajo diçînin bi doxanê heye ê bine riwanî eşîr li wê hêla me sepa hene deya sîçana mehelî ne metînî hene. Ew jî digên ser topraxê we ê gundê Seroxan. Têkiliyê wan jî xweş e. Apo Hecî ji adetê berê ka çi mayî? Tiştek nemayî. Tiştek adetê berê nemayî. Bine Seyda ez ê ji te bibêm. Kerem kir. Adetê berê simê wota sibê bi Xwedê em ê deh salê sal biçara mala Seyda em ê miseyrî bibana. Ew ê miseyrî me bibana. Em ê biçana. Ew tişt nemayî. Mêvanê me re ile wê bihatana. Ile wê bihatana. Me rê ile raba. Me yê ile kar, berf, pes hebû pir bû. 20 kerî pes jî gundê me derdiket. Yana karê bî. Belê. Ana birê me ne pes kirî, gundiya her kî çepê jî ka beşxwar kirî, xwe jî kir bo firotin. Debra we li ser zirîetê yî zaten. Ser zirîetê yî û di hinek cahe diherin ji xwe ji bo ceyranê ji xwe diçorin. Belê. Diherin çolê ji xwe diçorin. Ceyranê çê dikin. Belê. Wekî tiştîka me tune. Belê. Di gundê Apê Hecî şevbihêrk manê we got ji xwe ode rabûyî. Ode rabûyî. Bi Xwedê em carna hinek îxtiyar xaneyekî Hecî Abdulselam heye ew ji merivê me ye. Em ber wî cîwarî carna li hev em kes nar malê kesî bi şev. Ji ber vê nexweşiyê kes nikare ermanî kesî. Belê. Ana Mûzgewrê em berê diçûnê melê me bû em lê ma şevder ew tişt nemayî. Em çûn şîşana me ew tişt nemayî. Belê. Em her ku ger em veger malê Xwedê wekî me bi sê me derneketime wê re çûme ku firleyekî sorikî çûbû Anqera keçika min cem lawî wî bû. Emeliyat bû çûme cem wî pêr jî li Sîçana pismamikî me bi mehfelîtî hatin wira ez jî çûme wira. Îro waz hatime vira ez mal derneketime. Eva xaniyê birê min li nexweş ez nehatim ca. Belê. Yanî têkilî her der kêm dibin. He? Min got têkiliyê însan a çûn û hatin pêr. Nemayî nemayî qethiye nemayî. Ebden mêvandarî filan bêvan nemayî. Belê. Apo Hecî te dî her eşîrek bi tiştnî xwe li pêş in. Belê. Yanî hinek merd in, hinek mêr in, hinek dewlemend in. Seroxanî bi çî xwe li pêş in? Ji xwe me got. Bina li Mûzgewrê merivê me giş. Pêşkêşekî kam bûn? Bina giş zengîn bûn, pêşkêş bûn, camêra li Sîçana we rê bûn. Bina pêşkêş bûn merivê me li Hanika hebûn. Ê îcarê ew tişt nemayî. Ew tişt nemayî. Belê. Ew tişt nemayî. Bi însanetiya xwe kîja eşîrî bi însanetiya xwe. E tu karî bêjî. A belê. Mesela Apo Hecî mere li gor texmînekê nifûsa Seroxanya ev gundê wan jimara wan çi xwastin yanî çend hezar hene li gor texmîna we ê Tirkî. Wellahîn ma ba zarok giş min çête dan çi xwas heyî kuro. Yo mafelî tîp serxwanî. E giş giş yanî bavkê wan tev. 2000 zilam heye. Erê erê erê. Zêdek 2000. Erê erê erê. Erê. Belê. Bi kêmanî demekî ew bavkê wan bavka seyî jimara wan. Belê. Apo Hecî di nav seroxaniya de ê hûn zanin ya jî cemaet jî çend heb bernav soyadî hene. Mesela ew arcavek. Bine bine 15 20 heb 30 heb hene. Hene bine li Mûzgewrê hene, li Şêx Amedê hene, li Sîçana hene, li Simaqê hene, li Qizil Hemedê hene. Ez soya dîwanê dibêjim. Çend soya? Mesela soya dîwan arcavek. Bine ê Qizil Hemedê hinka Sarûxan e. Û hineka qertel in. Ê Sîçana Çaqar. Çaqar in. Ê me li vira em hinek acaba kin. Hinek jî Qarahan. Qarahan. Qarahan, Acarê. Erê gelek şahidî hene. Belê. Elî Begê Bay Mihemed Sa ê wan sualî sualî ayrî sualî çêna. Yani ê me hanika güçlü ye. Ka tu jî ema kerem ke em re mixrofonê rahî. Hanika güçlü ye. Belê. Û su şimdi nav serxwanî pir değişik henin yani. Belê. Ka waş çahatî jî em wêya nizanin. Belê. Ê ew lawê Eliyê Helacî tornê Elî Ellayê Husênê Helacî ê wî qertelê êm Sarxwan. Belê. Ê êm Ecebek. Yani aynen öyle. Ev dewlemendiya eşîrê yani. Ev yani dewletenda eşîrê. Ya Suadî ê ji cem e Suadî ne. Êwa hûn ji kîjan gundê xwe hûn dixwazin ji temaşevan re bêjin? Em Sarxwanî wek kapê me Hecî got yani temelê me hanikayî. Belê. Temamê Sarxwanî hanika sekînî. Du wêr wek Yani paytexta Seroxan ya Hanika yî. Ewla wê Sarxwanî li hanika sekinî. Kapê me Sûrê Perokê. Kalkê me bû, apê min Hecî daha çêtir xweştir zane. Giş li wira sekinîne, piştî wê ka wek apê min Hecî got, dağılmış bûne yani. Belê. Xwe berra beryakî kandan. Kalkê me çer hatî ewênê û Şêxê Reş. Sîçanayê, Simaqiyê, Bizdoxanê, Şêx Amedê, Elî Begê, Mûzgewrê, Pîr Ebasê, Qizil Ehmedê. Ewana Ewan tev gundê wan. Êmey Mafelîtî. Ewena ew jî li Mîlanê Kanîsorkê Badînan in. Belê. Û ê meyhanika Kalkê Mihecê Husên Zade Xanê Mihecê Helîm Wer Kêlekatê. Ez ê mikrofonê ez ê mikrofonê girêjî apê xwe Hecî jî bikim. Kamera ew jî silav bike. Apê me Hecî Helîm. Silava Xwedê ser me kişand. Amîn. Ecm aleykum selam ve rahmet. Xwedê Hebkî dî. Hecî ji me çêtir zan. Tiştê ew ji me dibêje yanî evana mecbûr dibêje. Emrê jî nen dikin. Sarxanî eşîrek xerîb dost e. Yanî em zanin em alê Yûrêkî jî bes zanin. Sarxanî ji hev du hez dikin. Mahfelîtî em zanin henekê xwe dikin vê mahfelîtî lam hesansan be. Hûn merivê me ne hûn no ne em feqîr in. Yanî ew ji we sertir in heb. Sertir ji me sertir in wala. Belkî hebkî ehlê kevir belkî ew hebkî nêzî kevir in çi ye? Xwedê em serxwanî tê bîra me ama em serxwanî nav hevdû de tiştê xerab na me çênebûne em ji bo hev êşiyane. De malûm e eşîr, eşîrê giran ana divê 2000, 2000 bi mehfilê dû û serxwanê wele 5000. Hen rast e gundana zêde tevê çûn û bajar ra. Bela bûn, bela bûn. Ana mala mala Brahîm Paşa xwediyê vê mala me heq e. Eyb Axayê Zengozêrîn. Brahîm Paşê Milî. Ha bine. Eyb Axayê Zengozêrîn. Kalkê Brahîm Paşa ji Emşa Hisênê Helêj. Yanî ne bi filan bêvan ha. Li kîja erdê Xwedê mala Brahîm Paşa di me dibê xalo. Yalnız eveya verî tu mewzî bê gundemê gelê me rê vê. Yanî ez mala em hanîkî mala Hesînê û Sib. Em ji ewil de li hanka me. Berê Hecî tiştê dibêje ewa kalkî wan li nav kîkî bû mala Hesênê û Sib Malek feqîr bû zeng yanî mezinê wir bû feqîr Helîm bûn yanî. Feqet ê baş jêhatî helac bû. Kalkê Emo Hecî. Ya pêşiyê wan. A pêşiyê wan. Yanî wan jî digot hema birezê me helal bû çi wek bûye. Û Xwedê ji wê dirê wela çûbû ji hevdu bela bûn. Em niha li Hanka me kîja merivê me adresê wan giş li Hanka divê Hanka Silo. Yanî paytextê Seroxan yanî. A way ya. Xwedê em baş li wanî jî ço şikir wanî jî biqede baş e. Xwedê Teala fereca xêrê miletê me gişî veke. Amîn. Û vê nexweşî jî defa vê belê ji ser me rake û ez betilî. Cemaet kesî bixwaze ez ê mîkrofonê dirêjî wan bikim. Va apê me Hecî rûniştî gerçî. Apo Hecî ji xeyrî herêma Mêrdîn û Sûrî li Tirkî wekî di Seroxanî li bajarnî de hene. Mesela Bîngol, Elazığ, cînî din, Diyarbekir. Bine li Erxenînê mala Lobit Axa ew jî Sarxanî ne li Erxenînê. Li Qirekose hinek hene ew jî Sarxanî ne. Ew jî Sarxanî ne. Û ca ê nuha bela bûne bi Xwedê li Edenê hene, li Mêrsînê hene, li Stenbol hene, hema li her derê hene. Li Urfayê hene. Li Wêranşar hene, li Qiziltepe hene, li Dêrikê hene, çarxwarî pir bala bûyî. Belê. Tê ser xetê. Çûn û hatina we wan jî heyî Erxenî wan. Xwedê pir kêm. Belê. Pir kêm. Ana Haciya Kîkar, ana Mala Hesenê Sarxalê pir kêm em diherin tên. Li wir hene li Haciya Kîkan. Haciya Kîkan wan li ber Bismile ha. Meydanê bikin ew jî welê. Îca pir çarxwanî bela bûyî. Em nikar bê filan û wa wa filan û wanî û dinya jî ker bûyî. Dinya ker bûye, dinya degiş bûye. Binêre, wexta Sarxanî dijminayê de bû, ferman wan rabû, giş bin xetê ketin. Giş bin xetê ketin. Yanî ji bo dijminayê daketin bin xetê. Erê. Ma em û dirbasiya bûn dijminê hev, xanî manî hat şewitandin, pê şeş mêr hat orta me her du em eşîr bûn li ser meşxoxa mezin. Ana 3000 dolmê Mûsayê Salho bû vê Salho di meşxoxa mezin de yî. Meşxoxa biçûk ê mala oda baş têrê xelo oda baş. Li me hema na erdê Salxwanî pir e nika gişî bibêj. Ji li bin xetê hûn gelkî man yanî. Ya nizanim tune bûn ma. Ha berî we bû. Berî me bû bavê me efû hat bavê me rabû hat Salxwanî pir hindik hat. Ê pir bi xetê ma. Belê. Ji xwe bîska dijî we got têkiliyê we û ê bin xetê. Wî em berî vê meselê ew bimirana em çûn va eva Hecî Helîm jî va em bimirana ew dihatin. Em hem neqetiyanê. Va hem ne merê hem hem neqetiyan. Vê nexweşiya vê olaya Sûrî qut. Li Urfayê jî hene merê me. İşte keke Hecî. Merê me hinek li Urfayê jî. Kerem ka ma bêje. Ê tiştê gemê vê apê Hecî got Xelîm got. Belê. Rast e. Özellikle Başiya wan yanî xerîb dost e, serxwanî xerîb dost e. Belê. Ev zirara wan zû bi zû tadel wan ne û tadil însana nake. Belê. Yani serxwanî were însan. Belê. Özellikle ji adetê berê min dixwestin ki hûn behs bikin. Ê apê me Hecî hinek behs kirin gerçî. Ê berê di herêma me de a Kurda adetê wan. Wek çawa yanî? Yanî ew yaşantiya berê, jiyana berê. Jiyana berê em bêm hecî da. Yanî mecbura av tune bû. Ava me diqediya me ji kolît ka av vedixwar. Kolît çi bû me dikola. Hundirê çema Hundirê çema. Av derdiket. Av derdiket me vedixwar. Pişta erbetê ortayê bi doxanê gola cez we gola berxa. Heya qesrê, xozberiyê, keriyê wan, ava wan ji wir bû. Belê. Av tune bû li wî welatî. Belê. Tune bû. Ê raketina berê çilo bû wek ana em ev cemaeta giş di vê odê de em raketin. Ê îro he kîja însan av bi yekî bizewcî divê bira oda me ayrî bî televizyona me ayrî bî. Belê. Tiştêk em gihanê ê berî me hele hele daha bêtir zehmet dînin. Belê. Ê yaşantî ew bû wek ew ê bi heywana bû. Belê. Yanî yaşantî tune bû. Yaşantî îro mesela em divê. Yanî wê çayê xweş bû ana xweş bû? Emîn bi wê çayê xweş bû. Yanî em gihan ne em gihanê wê çaxê jî îro gelkî xweştir bû. Çima bext hebû, zilam hebûn. Yanî însan menfîet di aqilê însana de derbas nedibû. Însana digot bira ez însan bim, ez baş bim, însan ji min memnûn bin. Ê ka îro dewra îro em giş wêya zanin. Yanî em giş zanin kî fikra wî heşa huzûra cemaetê em kes newêr kêleka xwe bi hev din. Belê. Yanî em gihan dewrek gelkî ne baş. Apo Hecî topraxa a Şêx Amedê çi qas topraxa wa? Topraxa me 3500 dolim erdna nakevişne çar hev. Topraxa wê pir hindik e. Biner berê xerabe bû. Erbete ava bû wê çaxê hat avê qûçe dê qûçe zandî. Topraxa wê hat heya wina. A a rast. Bine bira xerabe bû. Kes tê tune bû. Ê li wira ê erd pîva hatû berê wira hatû erbetê mara dawê Sînan. Û yarê topraxa wê li wira jê birî bi doxan paş me Elî Beg û Şêx Amed gundek e. Topraxa wê hindik e. A Elî Begê pir e. A Qindefiyê pir e. A Erbetê pir e. A Melhêla Maşmaşkê hinek heye. Ê gundiya tevahî erdê wan. Gundî erdê gişahî. Na, ê hinek mal tune ne. Hinek mal bê erd. Belê. Ji xwe we vedan ji ew ciyê. Erê me tiştê hukmê me giyaşt. Wekîlî avî jî. Belê. Debra gund pê dibe a gundiya. Ê bi Xwedê ê erdê wan hebe debra wan pê ê dinê ji xwe baş te de ceyranê dişixulin. Derin Iraqê li vira hede her derê digerin cahil in. Ji xwe çêk debra wan pê dibe. Belê. Ma hecî tê tişniya bêje. Kesî din ez mikrofonê hinekî bixwazin. Hecî abê. Ji te mexsed belkî hûn jî silav kê li temaşevana bikin. Ji te bitkekê hecî mikrofonê bera wî silav kê temaşe. Bêjim derdê we hebe bêjin. Birinci soruna me mezin cereyan. Hepkî mikrofonê nêz bik. Soruna vê bêlgê a mezin elektrîk e. Belê. Elektrîka me Yekê bîrek wî hebe her mewsimekê 80 milyar, 100 milyar, 150 milyar deynê ceryanê jêr derdikeve. Belê. Wan însana wê mewsimê gişî bifiroşin wî perî dernaxîne. Yanî ev pirsgirêk a herêmê gişî yê. Em jî bi wesita vê programê vê pirsgirêkê belkî rayedar guhdar dikin. Sorna vê bölgê a mezin a elektrîkê yê. Vê havîna çû derbas bû sê payê milet rina ikincî ürün neçandin garsê xwe. Ji ber elektrîk qut kirin neçandin. Ji sedî anca 10 çandin ew ji dereng ketin. Elektrîk qut kirin milet newêrî bû mesref bikirana. Em dikar şîna bidiran. Ava bölgeyê nema. Zaten giş bi elektrîkê bîne mayî. Çendakî werê milet rabû hepkî ser niha wek mehekê du meha elektrîk berada ew sorna ana hewtî ama tirsa me yê mezin ana tê ker zemanê avdanê dîsa elektrîk tê ser milet qut bike. Wê pir sıkıntı. Yanî Kekê Hecî ez vêya bêjim televizyona rehber a ana em qaydê wê dikin vê pirsgirêka we hema hema ez bêjim herona bes six six tanî ziman yanî digo ev neheqiyekê li însanê herêma me debra wan bi vî karî dibê yanî ev pirsgirêk tanî ziman televizyona rehber. Zaten gelera vê welatê me tarim e. Ev tarim jî giş bîr lê xistina avî ne. Ev elatrîka sorun derdikeve milet pir sıkıntiyê dikişîne. Mêrmê wan namîne, erdê wan eş dibe. Sıkıntiya wan ê me. Înşallah dengê we wê her nûnerê dewletê wê hikûmetê wê vê pirsgirêkê çareser bikin înşallah. Înşallah, înşallah. Sıkıntiya welatê me, Belê. bêrga me ev e. Belê. Xwedê ji te razî be Kekê Hecî rehmet dê bavê. Apo Hecî nehdeh deqe wextê me ma tişkî tu bixwazî şîretekê li herêmê Xwedê ji te re teşekur dikin. Me li Seroxaniya Slavkê Serxanî ê Sûrî ê dünya Serxanî ê ser xetê bin xetê giş merê min ez kêmê gişa me. Ne bi xêra Serxanî ez ez cemînim. Ne bi Serxanî ez kîm. Belê. Sarxanî giş min çêtirib ê ser xetê bin xetê. Xwedê ji te razî be. Sarxanî ziram. Xwedê ji te estağfurullah Xwedê ji te razî be. Em jî gelek memnûn bûn ji bo ser çava ji wir heya vir te pêş çavê min kirî û çavê wan neşê eşîra Seroxan ya jî bawer bike herêm tev jê hez dikin em jî jê hez dikin. Wala her kes jê hez dike her kes jê hez dike. Eşîra hem nandar e mêvanperwer e helîm e yanî em jî ji wan memnûn in bi vê wasitê jî înşallah Wê ê ji dervî Qiziltepe û Mêrdîn jî eşîrek bi vî rengî di vê herêmê de heye. Belê, belê. Ew jî pê serwext bibin. Ha, tamam. Îja min got tişkî dawî hûn bêjin hebe em ê bernameyê biqedînin. Seyda, ana Sarxanî pir bela bûyî, ez bê filan û wanî filan û ana min em her erdêkî ka camêr qedirê didin me, Xwedê kes nade me. Rast e. Em her nav kîja eşîrekî ka qedir didin me. Taba we di ber wan çêbûyî mecbûr mecbûr. Ê taba çêbûyî bi kîkav çêbûyî. Bi kekî aynen. Rast. Kîkav pişta xwe nedayî kesî û nereviyayî. Tu diyarî. Belê. Eşîrek heqîqeten girîng di bölga me de. Got hadî ha cem Birahîm Paşa rûnişt. Wê çaxê în orta wan hebû hadî Axûşa ê Şemerî. Got kalkêm helac rûniştî bû. Got bi erebî jê got ev kîka çi ne? Got kalkêm ewa bene hêrî. Got birek sarê bi rexbet dibînî dibe wek sarê kîka. Got birek konê bi rexbet dibînî dibe wek konê kîka. Got birek keriyê tedî pez bû wek keriyê kîka. Got destê xwe got eras. Yanî bi nav û deng bûn. Got got eras got destê xwe da ser got eras. Belê. Belê Emo Hecî Xwedê ji te razî be. Tişkî hûn Xwedê ji we razî be. Xwedê xêra we jî qebûl bike. Xwedê gelmê me awa bû. Ew ê çar rojê dinê wê bi ka pere bin. Pere tun û bija bi hemû cedel min çav. Ê înşallah dengê we her nûnerê dewletê û hikûmetê yanî vê mazlûmiyeta herêma me bi rastî jî gerek deng bibin xwe. Walla em îsal me garis neçand em mahv bûn. Quran heta çar sala em ji bin dêna dernakin. Yanî ji dewletê re jî baş e üretim çêbibe. 110 dolim ser navê min min 120 dolim garis salê çûnî çandibû. Ji 120 dolimî 146 milyar deynê min ê cezanê ceylanê hatî. Ez erdê xwe biroje ez nikavî perî bidim. Yanî baya gerek dewlet yekî yetkîlî însanekî mezin çözümekê çêkî. Ji 120 dolim re 145 milyar deynê ceylanê çêdibî. Heta berî wê tarîxê ji deynê min tune wele ez nikam bidim. Min bigirin min hefsê xîne ez nikam bidim. Heft ya çê neke nikam. Ê qaçaxê hat li gundê me geriyan. Ev me kir gundê me digerin. Hatî malkek me feqîr xwedê wekîl bi lawik bi keda piyaz ji xwe. Lawik li Iraqê pîreka wî dotine. Pîreka wî qet bê fexanî ji xwe nû çê kirinin abone girê nedan. Derî ser xwe kilît dikin. Derî ser xwe kilît dikin bi zorê derê wê ka dişkî bi çavî vedikin. Derin durê wî feqîrî 14 milyar do qelema wan ceza lê kirî vê. Mikrofon e. 14 milyar pere. Peki ev însanê mexdûr Yani çawa Xwedê Tealayê me muwafeq bike. Belê. Serî dibêje deng ji bo. Di vê de di welatê me de em dîte DEDAŞ elektrîk qurûniya çêbûye. Ew jî zor şirket e. Tabî îhale dewletê hatiye stendin. Di vê de dê me got do geriya di welatê me de ev du sal e sadece tu dibê qey di bêrga Mêrdîn de tenê qaçaxçî dibe, qaçaxê dikin. Bi eskerî û. Nabe ha hayre ben ez vê qebûl nakim nabê min xwe tahirê ez vê qebûl nakim çimkî ez çûm welatê wan jî di welatê wan de fabrîqeyê wan hene xwandî bîrek me pere ceyranê me. Xwandî bîrek welatê me ji bo sulema tarim alanî zat we dewlet normalde her bêrgê ji wî tiştî bi sûrî tê birîn. Yanî hem ku zanin Tirkiye Cumhuriyetî hem ku vatandaşê wê Do ne do ne pê deh panzdeh makîne dolmîş diya ey Diyarbekir girtine ser gund. Sê esker zêde pê re ye. Çil çend esker pê. Lawikekî feqîr gundê me çûyê xebitî li Iraqê lawik xwe got kî ji muwafiqin va kir dora min tu pîreka wî xanî ji xwe lo çêkirî yanî qibû herkes ji xwe re abûna xwe girê da heya Hatî tev eskeriyê çû deriyê wî û feqîrî zor ra miş kiriyê heya şikenan dijê zêqê derî 14 milyar pere ceza lê hatî birîn. Yaw ceza heq dike dike ceza dike. Nebûye ecêbê. Unsurekî cezayê jî gerek du milyar, Rast. du du nîv, sê sê. Nebûye ecêbê yanî. Ha nebûye ecêba tu ki wetandaşekî xwe, însanekî xwe Yani wexta zaten dünya li ser ekonomiya hatî hatî kurmîşkirin. Ne wek berê. Kerîm ba gelek malî. Ha ew însan yani tu yokbûna wî întihara wî serê dixwaze. Her xwe derkî întihar bike. Bû yok jî bê ceza. Ha. Belê. İşte milletê me ne fark e. Yanî neheqiya dikî em hêvîdar in gi deng her nûnerê dewletê û hikûmetê lê bipirsê. Yanî li vê neheqiyê bipirsê ji bo mexdûriyet çênebe di bölga me de. Ez spasiyê xwe pêşkêşî we dikim. Bi rastî dema me qediya. Apo tişkî hûn bêjin? No. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we razî be. Teşekkür dikin. Mala we ava be. Ew avatir Xwedê ji we razî be. Belê temaşevanên hêja em li parêzgeha Mêrdîn navçeya Dêrikê li gundê Şêx Amedê bi Eşîra Seroxanya re bi pêşkêş û rîspiyê Eşîra Seroxanya Apo Hecî Cemîl Arcabek, Cemîlê Hec Hisênê Helaç me hevpeyvîn kir derheqê eşîra wî û derheqê herêmê de. Wekî yê mêvanê bernameyê jî anîn ziman di herêmê de pirsgirêka elektrîkê heyî. Gelek cara televîzyona Rehber jî ev pirsgirêk hat ziman. Em hêvîdar in Ku dîsa were ziman ev pirsgirêk deng her rayîdara jî gerçî bernama me ne ew e ji ber ku dawiya bernameyê de yê derdê wan hebû anîn ziman em jî dixwazin dubare bikin. Ev rastî bi rastî jî ev heqîqetek vê herêmê ye pirsgirêk heyî em hêvîdar in deng her nûnerê dewlet û hikûmetê kêlîkek beriya kêlîkekê dest bavêjin vê pirsgirêkê û wê pirsgirêka însanê herêmê çareser bikin. Ji xwe çareser bibe hem ji bo dewletê jî fêde yî hem ji bo milet jî fêde yî. Çunkî çiqas çandinî bên kirin, üretim bên kirin dewlet ji wê dewlemend bibe, milet ji wê dewlemend bibe. Ji wê hêlê de em hêvîdar in di dawiya bernameyê de ev gazinê ku hatin kirin deng her nûnerê dewlet û hikûmetê jî. Îro jî em hatin dawiya bernama xwe bi rastî Sohbetek geş bû, apê me yê Hecî sohbetek xweş kir. Ew û merovê wî hemû rûniştibûn. Ji bo vê şewbê bi rastî nexwest qelebalix çêbibe hema yê hazir hatin civatê. Na ji bo şewbê we neş çêbibe, ji bo nexweşiyê. Bi rastî jî dîsa jî bernama xweş bû ez bawer im hûn têr nebûn. Sohbeta Apo Hecî em jî têr nebûn bes dema ji bo me hatibû veqetandin bi dawî bû. Em ê jî bernama xwe biqedînin. Heta hevgihîştina bernamakî di tengî û taliyê nebînin. Emanetî Xweda bin. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.